Belê hêzên asayîşê li Reqqayê şaneyeke DAIŞ ya ku ji şeş çeteyan pêk dihat girtin Qesedê jî li gundewarê Dêra Zorê çeteyekî DAIŞ'ê kuştin. Navenda Ragihandina Hêzên Asayîşê derbarê mijarê de daxuyaniyek da û ev agahî parve kir. Hêzên me duh li gundewarên Reqqayê li dijî şaneyeke DAIŞ'ê operasyonek pêk anî. Operasyon li bajarokê El Kerama li gundewarê Rojhilatê Reqeyê pêk hat. Di encamê de şaneyeke DAIŞ'ê ya ku ji şeş çeteyan pêk dihatin hate zeftkirin. Di dema operasyonê de gelek çek û alavên li gel wan çeteyan jî hatin desteserkirin. Şaneya hatî girtî plana pêkanîna kiryarên terorî danîbûn. Li gorî asayîşê yek ji wan çeteyên li yek ji bajarên dagirkirî yên Tirkiyeyê dijiya û Li gel wî belgeyên ajokariyê ya Tirkiyeyê jî hatiye dîtin. Asayîşê da zanîn ku derbarê girtiyan de wan lêpirsîn dane destpêkirin û piştre wê ew çete ji dadgehê re werin şandin. Li bajarokê Mergeda yê gundawarên Kantona Cizrê ji hêzên taybet yên YATê yên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li dijî çeteyekî DAIŞ'ê operasyonek ewlehiyê li dar xistin. Di operasyonê de çete xwe radest nekir û gule li hêzên Qesedê barandin. Di bersivdayînê de çete hate kuştin û gelek çek û çebilxane jî pê re hatin desteserkirin.